Gel van rewşa navçê bi taybetî welatê cîranê Îranê ku şerekî berfireh ya esmaniye helbet tê de dest pê kiriye. Tirkiye berî vê yekê hest bi metirsiyekê kiribû ji ber vê jî yekser bi Dewlet Baxçelî û Erdogan û Öcalan dest bi destpêkirina pêvajoya aşîtiyê kirin ji ber ku xala herî lawaz a Tirkiye pirsa Kurd e. Tirkiye jî xwest ku vê pirsê çareser bike. Em bizanin niha ku ev metirsî hatiye ber derê Tirkiye ku Tirkiye dibêje metirsî li ber derê me ye piştî Îranê jî sira me ye. Çi pêvajo di çi rewşekê de ye? Birêz Newzad Çîçek, şirovekarê siyasî û nivîskar li Amedê li gel me ye. Kek Newzad dema baş. Ev şerê ku navbera Îran û Îsraîlê de dest pê kiriye, di vî 10 rojî de çi bandorek li ser hewlên pêvajoyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kiriye? Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Bin ji bo weşanekê baş dixwazim ez dixwazim vê yekê bêjim ku li Tirkiye ev meseleya Tirkiye bê teroran jî çareseriya pêvajoya çareseriyê li di navbera İsraîlê û aloziya di navbera wan de hem SDG û hem jî rêxistinên din yên Îranê û hebûna van rêxistinan egera hatina tiştekê li Tirkiye dihat pêşbînî kirin serokê MHP îfadeya wî ji xwe di vê çarçoveyê de bû lê zêdetir di nav PKK de derbarê qebûlkirina wan gelek dihat rojevê di vê de jî dema helwestekê eşkere derket holê bandora Îranê hêdî hêdî kêm bû lê di warê İsraîlê de bi taybetî mesela Durziyan û li ser HSD weke pêşhatekê nerîn derdiket pêşe me lê çi wexta ku Amerîkayê Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî anîn ba hev û zemînekê li hevkirinê çêbû li wê derê xaleke din hate rojevê lê ez vê yekê bi eşkere dizanin Enqere bi taybetî di vê mijarê de Tirkiye naxwaze ku Amerîka HSD bike hêzeke wekalet û hinek çavkaniyên dîplomatîk vê yekê dibêjin lê di vê xala ku em hatinê de di esasê xwe de tiştekî wiha heye Amerîka û İsraîl derbarê guhertina rejîma me de eger hemleyekî wiha kiriban ji xwe rayedarên Amerîkî we jî bi zindî da gotin ev tişt çê nabe ji ber wê jî di nava Îranekê yekîtiyê de lê Îraneka lawaz di nav PKK de û ew grûpên li wê derê ew grûpên ku hewl din biçin wê derê jî dibe ku destê wan bigire ez ji vî warî de dibînim ku pêşhatekê erênî ye eger rejîm hatiba guhertin grûpên din yê di nav Îranê de li nav xwe serhildanek çêkiriban ev dê biba sedem ku grûpên Kurd jî bikevin nav kar û hinek grûpên di nav PKK jî de dibe ku bihêz biban. Di vî warî de eger hebû ku ku metirsî heban lê di vî warî de ji ber ku Kak Newzad li hemberî her cure îhtimalekê pêvajo hatiye bilezxistin yan na her weke xwe aram dimeşe. Bi eşkere divê em vê bibêjin ji niha hatime Diyarbekirê li kolanê jî mesele ev e li benda pêngavekî şênber in. Ger em bêjin bi lez dimeşe ev xelet e nîgeranî û tirsa herî mezin jî ev der e û dibêjin ku ev li ser çiyayekê qeşayî û li ser zemînekê xişok birêve diçe. Eger hûn li dewletê binêrin dîmenê PKK dewlet dixwaze wî dîmenê çekdanîna PKK bibîne û li ser vê yekê dixwaze bertekan kêm bike û ewlehiyê pêk bîne. Dema hûn li PKK jî dinêrin yasaya rûbirûbûna terorê û girtiyê nexweş û niyetên baş dibêjin divê bê avêtin. Bi dualî her dualî bendemayînek heye ji ber wê jî ne rast e ku em bêjin pêvajo bilez dimeşe û gelek hêdî dimeşe li ser vê hêdî meşîna wê jî gelek tirs heye dibêjin eger heye bê sabote kirin dema ev pêvajo hat dirêjkirin dibe ku bêhêvîbûn zêdetir çêbibe û mirov zêdetir bêhêvî bibin lê bendewariya dewletê li PKK weke bûye dualî lê elbet pêvajo hêdî dimeşe û weke ku pêwîst bilez nameşe lê be îrade û beyan li holê ne hem dewlet hem jî PKK dest ji. Pêvajoyê bernedane û hewl didin pêvajoyê berdewam bikin û derbarê pêvajo de xebat tên kirin. Lê weke min got mixabin hêdî dimeşe. Birêz Newzad, berî ku ev şerê Îran û Îsraîlê dest pê bike û her wisa senaryoyeke wiha li nav Tirkiyê de belav bû ku dibêj digotin Îsraîl metirsiye bo ser Tirkiyê jî. Niha hela jî ev metirsî ser Tirkiyê maye ya na yan jî yanî metirsiyekî wisa bi rastî heye bo ser Tirkiyê? Bi eşkere çavkaniyên dîplomatîk dema me ev pirs ji wan kir dibêjin ev gev berdewam e weke sedema wê jî dibêjin niha li Tirkiyê polîtîkaya nêrêtiya Tirkiyê berdewam e ew polîtîkaya wê jî ji tecrûbeya Lubnanê û li Kurdistana Iraqê û tecrûbeyên li vê derê Di çarçoveya van de otonomî yan jî xweserî weke sîstemeke kotayê dixwazin Tirkiye ji vê sîstemê dûr bike. Li Lubnanê ev yek bû sedem rûbirûbûn berdewam bibin û nearamî berdewam be. Bi heman awayî piştî dagirkirina Iraqê bi taybetî di navbera rêveberiya navendiya Iraqê û di navbera Kurdan de hê jî gelek sînor nediyar in û ev yek bûye sedema rûbirûbûnan û budçe bi awayekî hevbeş û dahatên naftê gelek pirsgirêkên wiha hene û û Tirkiye dibêje divê tiştek wiha nebe û dibêje divê Kurd û Durzî û Nusayrî her kes di nava xwe de destûrekî wiha bê avakirin û Sûriye statuya xwe temam bike û bibe dewlet. Niha dema em li Îsraîlê dinêrin, Îsraîl li Sûriyê di warê siyasî û civakî de perçe bûye û dixwaze li Sûriyekê wiha bixwaze, li ser Durziyan jî dixwaze nifûza xwe li ser wan çê bike û bi eşkere dixwaze Tirkiye qada xwe li Sûriyê berfireh neke. Li vê derê pêşbîniya Tirkiye û Îsraîl ji ber ku ev egera rûbirûbûnan dît, bû navbeynkar û li gel Azerbaycanê hinek hevdîtin hatin kirin. Piştî van jî weke ku min got bi taybetî derbarê HSD'ê de ev zanyarî min ji çavkanî dîplomatîk wergirtine, eger Îsraîl hewl bide ku HSD'ê bike hêzeke wekalet dê vê yekê weke sedema şer bibîne. Ji ber wê jî tirsa Îsraîlê ew e ku li Sûriyê Tirkiye bandora xwe zêde bike û û bibe cîrana Îsraîlê. Îsraîl jî difikire ku nifûza Tirkiyê li Sûriyê kêm bibe û ev mesela sînor nebe. Li vê derê jî em dibînin berjewendiyên wan dikevin nakokiyê. Di vî warî de jî di heman demê de pêkhateya dewletê ya li Sûriyê ji bo her duyan jî cuda ye. Îsraîl dibêje bila di warê civakî û civakî û siyasî de lawaz be, lê Tirkiye jî dixwaze bila destûreke demokratîk û dewleteke temambûyî û Sûriyeyeke yekitî û yekrêz hebe. Di vî warî de rîsk hê jî berdewam e û di meseleya rûbirûbûnan de bi taybetî di meseleya Îran û Îsraîlê de wezîrên der wezîrên derveyên welatan û wezîrê derveyê Tirkiyeyê dibêjin ku Tirk êrîşkariya Îsraîlê li navçeyê hene. Li aliyê din jî dibêjin. Birêz Newzad. Belê. Dibêjin dora Pakistan û Tirkiye. Çend mehan berê niha çend mijar hebûn ki sebaret meha Hezîranê de yek Pervîn Buldanê got ku pêvajoya çareseriyê meha Hezîranê de dê bigihêje encamekê û ji bona hikûmeta Sûriyê ya Ehmed Şer jî Amerîka hetanî meha şeşan molet dabû ku em ê çavdêriya wan bikin heta meha şeşan û ev şerê ku niha çêbûye. Yanî evane hemû çi peyvendiya wan bi hev re heye? Di esasê xwe de peywendiya van heye weke ku we jî behs kir Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî dema pêvajo da destpêkirin min jî gelek rojnamevan got ev ji ber konjektura navdewletî ye û ne ji ber navxwe ye piştî wê jî daxuyanîn fermî ev yek piştrast kirin û ev proseyek bû ku pêvajo anî qonaxa pêş ji ber ku kesekî wekî serokê tevgereke netewperest bi mesafe nêzîkî tevgera Kurd bû got. Derket û got bila Apo bê parlamentoyê. Ev yek ne pêşbînîkirî bû. Ji ber wê yekê me zanî ku eqlê dewletê yê Tirkiyê dixwaze qonaxê hinekî bîne pêş. Ev qonax jî ji ber meseleya Sûriye û Îsraîlê û Îran û Îsraîlê bû ku pêşbîniya wê dihat kirin. Ji ber ku Netanyahu di desthilata xwe de gotibû ku dê polîtîka wan ya berfirehbûnê berdewam be. Lê piştî ku Trump hat ser desthilatê, li Sûriyê roleke asanker lîst Amerîkayê. Weke ku min got, Ehmed Şerû û Mezlûm Kobanî anîn ba hev û diyalog li wê derê çêkir û alî nehatin rûbirûyî hev. Lê li vê derê di meseleya Îranê de pişekê pirsgirêk hebû. Ev hemû pirs. Bi hev re girêdayîne. Îsraîl ji Îranê sê tiştan dixwaze. Dixwaze ku binkeyên xwe nukleerî bi dawî bîne, mûşekên hîpersonîk bi dawî bîne û ji kendavê vekişe û hêzên xwe yên wekalet, Heşda Şe'bî û Hûsiyê û bandora xwe ji van kêm bike û dibêje bila ev welat bi wan ve girêdayî bin. Dema em li van dinêrin di esasê xwe de em bi eşkere dibînin ku hewl tê dayîn ka navçe ber bi ku ve bê birî. Em meseleya Heşda Şe'bî ya li Iraqê dibînin, em polîtîkaya Durziyan û Hizbullahê dibînin, Tirkiye hinekî pêşwext. Gelek spas dikim bo birêz Newzad Çîçek, şirovekarê siyasî û nivîskar ji Amedê gel me bû. Spas dikim.